دهوک او پارێزگەه ku nêzîktirîn hev sinûre digel bajarê Mosul ji bo rizgarkirina wî bajarê jî weke berhevî ji bo wergirtina awareyan tanha biryara diristkirina 4 kempan hatiye dan. Lêşaliyên peywendîdar dihête xastin ku zêdetir berheviyan bikin û kontroleka baş li ser awarên Mosul bihête kirin bi taybetî ji aliyê Êminahiyê ve. Yaşmı ve ev avara vakti ten ardaki o kencid ben nive 5 sadı nazır neserciyet ko. Ve berve çende yaşmı ve eğer hat o rızgarken misile dest peker ve hükümet Herêma Kurdistanê taybetî kargeriya parêzgeha do ki berheviyet baş bênekin. Ek şon berheviya ev ku pîş rengekî nehêlin ev awarê misile dest kevin daxilî sinûrê parêzgeha do ki bibin. كان مشكلات هاتنا كنا نبي هاتنا فيش أورد سوريا ودي احترام بيد باش يعني بس خدي جالك مشاكل شيبون وأذابين خدي مشاكل السوري شيبون يعني جالك تشدي شيبون بس أفيد بين راسي تبج مهتا يعني بو خير راسه بس خدي مشاكل زادت لين صاد الصاد Dinahada parêzgeha Duhokê bûye cihê vehewandina zêdetirî 750,000 aware û penaberan. Lê parêzgarê Duhokê dibêje wan şiyanên wergirtina çi awareyên dînîne eger harîkariya wan nehête kirin. فرمی گوتیه و ما بحث لیکریه شیانت پارێزگەها Duhokê و ez bawartiyem hikûmeta Herêma Kurdistanê jî danînin ku zêdetir xelkî wel bigirî. Çunku ne babet tinê avakirina kempaya kempa îdare pê divêt, kempa îmkaniyat pê divên, kempa êminahî û polîs û asayîş pê divên ev hemî mesrefeke û bargiraniyeka mezin e. Dinahada geremtirîn pirsa rizgarkirina bajarê Mosul ji aliyê leşkerî ve lêl cem îdareya parêzgeha Duhokê û xelkê parêzgeha Duhokê ve geremtirîn pirsa hatina awareyên bajarê Mosul bu parêzgeha Duhokê bi awayekî ku kartêkirinê li jiyana xelkê evê parêzgehê neketin. Dilşad Hîmû NRT Duhok.